Dewra Şehîd Jînda, dewra Şehîd Ocalan, amade di nav nûrînê te de fermandar in. Merhaba efendim. Tabii. Çawane. Tabii. Evet. Rahmet. Bravo Ceyda. Rahmet. Çekserme. Rahmet. Çekserme. Çekteyne. Hevalno serî da perwerda Şehîd Ocalan Akademiya Şehîd Jînda em li hemû malbatê şehîdan hemû gelê Kurd em pîroz dikin. Û bi serkeftina 19 Tîrmehê em vê perwerde dawî bikin. Di bin felsefa Rêber Apo da wê hişt îro kombînê me li vir hev çêbe ev perwerde dest pê bibe. Gerek em jî layîqî seroketî, layîqî şehîdê xwe, layîqî gelê xwe derkeve. Ji ber hêviyê gelê Kurd di şexsiyetê we de dîbine. Hemû kes li benda wê ye. Ne bes gelê Kurd tenê, gelê Bakurî Sûriyê tevayî. Heger em xwe wê nekin, dijminê me her tim û her wext çavsoriya li me dike, êriş dike, tehdîd dike. Gerek em jê re bibin bersiv. Hîro bi hezaran hêz hê, quwet hê, bi milyonan gel li pê me hê, gerek em layîqî wê bin. Em kalibin bibin bersiv. Heger em werga nekin, em xiyanetê bi şehîdê xwe re dikin. Em xiyanetê bi seroketî re dikin. Em ji we re serkeftinê dixwazin û em dibên vê serkeftin bibe para me ye. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bi can, bi xwîn, em te re ey Serok. Bi can, bi xwîn, em te re ey Serok. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. Takıma yek, ji bo sozdayînê. Felsefa Rêber Apo de. Felsefa Rêber Apo de. Ez ê bim milîtanê Rêber Apo. Ez ê bim milîtanê Rêber Apo. Şervanê YPG YPJ. Şervanê YPG YPJ. Ser wan bingeha. Ser wan bingeha. Rêber Apo re. Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. Şehîdên şoreşê re. YPG YPJ re. YPG YPJ re. Ji gelê Kurdistanê re. Gelê Kurdistanê re. Tevayî hevala re. Tevayî hevala. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade bin. Çek çeprast. Serkeftin. Sağ be. Dîsan soz wek malbatê Kurd e em dikevin resê vê şoreşê. Heta dilopa xwîna me hebe û serkeftin ji we re be û înşallah em ê bi ser kevin û dijmin ew ê di bin keve di riya dirust û û hevaltiya baş û ji xênî wilo pêv ez nema karim bêjim. Ez spasiya we gişan dikim. Bi can, bi xwîn, em te re ey Serok. Bi can, bi xwîn, em te re ey Serok. Serkeftin. Sağ bî. Serkeftin. Sağ bî. Sağ bî. Sağ bî. Jin. Perwerda xwe ya Şehîd Jînda ya bi navê Şehîd Ocalan em dawî dikin. Rastî perwerdeke bi serkeftî bû ya ku em tola şehîdê xwe rakin. Şehîd Ocalan serê kaniyê şehîd ket. Yanî em jî di vê perwerdê de mesela di milê fikrî de em hîn xwe xurt bikin ji bo em karibin parastina welatê xwe bikin. Yanî em ser doza şehîdê xwe bimeşin em nehêlin ev da wer welatê me were dagirkirin û yanî heya ji me were nuqta dawî jî em ê ser rêya şehîdê xwe bimeşin. Ev rojeke girîng e ji bo me. Mesela di perwerdê de tesaduf kir ya 19 tirmehê ya bangewazê me ji bo ciwan e yanî em bêjin her kes xwe perwerde bike xwe di fikrê serokatî de xurt bike parastina welatê xwe bike yanî heya nuqta dawî jî heye ev axa me ye axa me herê her tiştê me ye herê divê em parastina axa xwe bikin. Hevalno, piştî hevalî Xeyrî dibêje, Cihê xwe de, gerek e em teslîmiyetê qebûl nekin û li hemberî van faşîsta serî xwe netewînin. Ez bû ti karibe ji me û temaşevana re rewşa komîsyona û hevala te ji me şîrove bikira baş dibe. Belê bi rastî bo perwerdê bi xweş bû derbas bû hinek komîsyonê zengî ser me de wilo giran em ser wan pir bandor bûn. Ev zindî ye? Di vê roja pîroz de 19 Tîrmehê salvegera Şoreşa Rojavayê di vê rojê de dawiya dewra bi navê Şehîd Ocalan bi dawî bû. Ev perwerdehan serkeftî derbas bû û encamek yanî ji vê perwerdeyê hat girtin. Em ê bibin bersivekî ji her dijminê xwe re bi her awî em ê şer bikin û em nayên dijminê me me karibe û dîsan dibêjin Şehîd Ocalan li gorî keda şehîda ev perwerde hat avakirin li keda şehîd Jînda keda şehîd Ocalan perwerda me hat avakirin û serkeftî derbas bû û her hevalek encamek ji perwerdê derketiyê em ê derbasî pratîka xwe bikin, em ê bibin bersivek mezin ji dijminê xwe re. Perwerda keç û lawan apo apo apê me. Apo apo apê me. Tu jiyanî tu viyanî tu hêviya gelê me. Tu hêviya gelê me. Îro em li dewrê ne, dewra me bi dawî bû, dewra Şehîd Ocalan. Şehîd Ocalan ji bajarê Serêkaniyê bû. Rastî hevalekî me ew nas dikir, hevalekî pir berxwedanî kir di vê şoreşa Rojava de. Û herî dawî gihişt asta şehadetê. Em jî ji bo em rêka wî em bernedin em îro ro dewre ser navê wî me perwerde stand perwerde baş derbas bû me pir ders ser însaniyetê nas kirin. Çawa însan lazim jiyan bike. Xwe niha em 19 tîrmehê jî nêzîk bû salvegera şoreşa Rojavayê û ji bo vê şoreşê em ser bixînin gerek em bêhtir quwetê xwe fikir bikin, quwetê xwe bizane bikin ji bo em dev ji vê riya şehîda bernedin û em bêhtir berxwedanî di hember welatê xwe bikin û em nehêlin dijminê me êrîşî me bike carek din û em ê dijminê xwe her tim vala derxînin.